Îro derbas bû mîna hero, sivê jî wê derbas be mîna îro. Roj bi roj derbas dibe û têbêjî hinek fehm nakin wekî tê mezin in. Rojekê ger û bêdeng em ê jî herin li vê dinê û ê bifikirin ku tüccar tinebûne em Ə'mrê wan da. Çimkî xeyd û xeydê Ə'mr hildaye. Tiştê nedîtî wek dîtî gilî dikin. Tiştê nebûyî jî wek bûyî dibêjin. Ku çare hemû tiştî bikî, lazim e hinek car pakêv bî, hinek car kor bî, hinek car jî lal bî. Wekî her derê dikaribî edlayî û şîrneya Ə'mr xwekî. Lê wekî neesabe, kevir jî wê ser kevir nemîne.